Derketina krîza Sûrî bo astê herêmî û navdewletî piştî heft salan xwesta welatên zilhêz û nakokiyên wan bi dengê bilind û zimanê eşkere tîne li ser mêzê. Rûsya Amerîka tometbar dike bi dirustkirina keyanekî serbixwe li rojhelatê Çemê Feratê ji ber rêvebirina berjewendiyên xwe û bicîkirina niyazên siyaseta xwe ya dûr li ser xakê. Sergey Lavrov wezîrê derve yê welatê Rûsya ragihand ku Amerîka dixwaze keyanekî nerewa li rojhelatê Çemê Feratê dirust bike û armancên xwe bi cî bîne. Krîz ne tenê li parêzgeha Idlibê ye, deverine din jî wekû rojhelatê Çemê Firatê rewşine ne dirust lê têne encamdan. Amerîka dixwaze keyanekî serbixwe dirust bike û meremên xwe pêk bîne. Siyasetmedarên Kurd daxuyaniya Lavrov pesind dikin ku Amerîka û Rûsya li Sûriyê siyasetê dikin û nameyên ne rasterast dişînin ku her aliyek nikare bê aliyê din Sûriyê li gorî xwesta xwe birêve bibe. Her alîkî navdewletî dixwaze êrîşî êdî bike ew agahdar bike terefê dî nexasim Rûsya û Amerîka her terefeka êdî agahdar dike ku tu bêyî min nikare tiştekî bike. Û her yek hatî ji bo nehêle êdî her tiştî di Sûriyê de wek xwe bike. Heta rêkevin her du bin tawlê de li ser hemî berjewendiyên xwe li ser hesabê miletê Sûrî. Ji ber vê yekê jî wextê heger bingehên Amerîkana çêdibin, heger xurtbûna Amerîkana di deverê de çêdibin, Rûs wê bêje duweylekî çêdike, Amerîka jî dibêje Rûsya museydira ser ezmanê Sûrî divê em nehêlin ser hemî ezmanê Sûrî de rola wê hebe. Ev her du dewlet nakokiyê ku di nav wan de bi rastî ev jî nahêlin krîza Sûrî çareser bibe û nahêlin zû bi zû bero çareseriyê re here. Heta her du dewletê zulhêz yê ku xwedî rol di Sûriyê de û her yekî jî hinek dewlet bi xwe ve girê dane. Rûsya serkêşeya Soçî dike ya ku Tirkiye û Îranê re û Amerîka jî serkêşeya hevpeymaniya dewletî nadewletî dike Cinêv. Û taliya talî jî di nêrîna min de lazim e navbeyna Cinêv û Sûçî de hinek ji vê û hinek ji vê rêkeftinekî di nava her du dewletan çêbe, lê ji ber vê yekê jî qeyrana Sûrî çareser nabe heta rêkeftin çênebe. Serbixwebûna Kurdan li Kurdistana Sûriyê li ser zimanê berdevkê welatan û di siyaseta navdewletî de hin bi hin bi peyvên latînî têne gotin û risteyên di derbarê çarenivîsa Kurdan li gorî berjewendiya welatan bi eşkere li ser ragihandina navdewletî bilind dibe, gelo dem ji xwesta hebûna Kurdî ya rewa re hatiye yan jê Kurd beydeqê pê tirsînê ne, tevgerê pê dikin ta ku meremên xwe bi cî bînin?